Ev cihê niha çol bûye û bi sedema baranbarîneka zor û dirustbûna lehiyê. Ev cihe têk çû yek serbajêrvaniya Zaxo, ev cihe ku bi bazarê dan emrên Zaxo tê naskirinê sîm kir û êdî rê bi dan emran nayê dan li vî cihî bimînin. Dan emrên Zaxo jî dilgiran in û dibêjin, tenê me ev cihe divêt. Eger rê bi me neyê dan dê vê cadê ragirîn û sîmî jî jê vekîn. Ev erdehî xirab ye bila wî çend derî çêkin, ev ê çend derî ber me veberdin, ji vê kabînê û her ve bila ber me veberdin, ev odî bila bimînin. Em carê bêrî bîn heta derhe çêkir. Heke bijî hema xwe ker kin, xwe destî me namîn kin. Here êvarî hemî dê xwe li pîn dê çin. Bijî hema keyfa xwe ne. Ev e me divê bo me hikûmet tiştekî bike bo van pîremêra vê alemê ji ber vê camê. Ev aleme hêja siharê were wê ser van ser van û ne li van dera tên û çin ev şar ewê zatim kire. Xwedê qebîl nakin. Xelkê Zaxo şerîf in, xelkê Zaxo bi exlaq in. Bila me carê bidin me em bixalibê tişta xwe firoşin, cayekê bo me bibînin mezbî taze, biratî, me ço mişkîle nebin. Heko ca mişkîle bibin, mişkîle bin, Xwedê em ê sî bişkênin. Xwedê em ê mizarayê li wêrê kin, em deh bên kuştinê em ê dî ji wêrê nara. Li ser girtina bazarê Dan Emran, Serokê Bajarvaniya Zaxo dibêje, Ji ber paristina giyanê wan me ev cihe girtiye û dê wî cihî jî kîne kornîşek. Ku me'rûf e bi sîka mamêt me yê pîremêr a. Teb'en dihî seqfê wê li hinde ciha hat bî xwarê ji ber eger û metirsiyan û ziyanên hindeka bikevin, ziyanên giyanî. Rêveberiya polîsên Zaxo got amaje da me ku na ew cihe bête ragirtin an jî bête Nehêlin û kes lê bêt û biçit da çi ziyanê diyanî nebin. Me ew sîmê biriye wê vetir û ew cihê metirsî li ser heye da kes li ser neyêt û neçitin û piştî hingê jî me pêşniyareke hey me li ber e înşallah ne pêşniyar e me li ber e û em wêrê bikîne kornîş eger av bête xwarê înşallah me dirasetekê borê jî kîn. Bazarê Dan Emra dikeve senterê bajarê Zaxo. Rojane ji bo borandina rojên xwe ev Dan Emre li vî cihî dicivin û pêştir jî wesa biryar bû wî cihî bo wan bikine parkek. Lê bi behana qeyrana darayî ew biryara ma hilawîstî û niha ji nişkekê ve bi sedema ew cihe dikeve ser lêva xabîr û dirûstbûna lehiyê li wî cihî. Mîna bajarvaniya Zaxo dibêje ew cihe metirsiya ji navçûnê heye. Ehmed Zaxolî, NRT, Zaxo.